dem baş em vê carê li Rûsyayê ji birûkyan malbata sariyê cindî ango sariyê cindo digerin. Dema şoreşa Bolşevîkan da sarî li wir Yerîvanê gardiyan bûye girtîgehê de. Jin û zarên xwe dişîne vî alî, yê xwe jî bê. Lê nayê. Sê kurê wî hene. Tahir di rêda cerdek êrîştike dikuje. Hemzê birûkî bi tevî reşoyê birê xwe dê û xwişkê xwe hildide têne kopê, gundê kekeliyê de cî û war dibin. Hê jî li wir in. Sarî li wir du şoreşê tê girtin. 10 sala girtî dimîne, dema tê berdan jî di zewce li wir dimîne nayê. Niha malbata sarî li vir, malbata sarî Sovyeta berê digerin. Birûkê me Sovyeta berê yên Rûsyayê dijîn. Em malbata sarî, sariyê cindo digerin.